Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de beyan kiriye Estaizu billah. Ve men yetewekkel alallahi fehuve hasbuh. İnnallaha baligu emrih. Qed cealallahu likulli şeyin qedra. Ve men yetewekkel alallah. Kî tewekkuliya xwe bide ser Xweda, fehuve hasbuh. Ew Xweda besî wan e. İnnallaha baligu emrih. Rabbê alemê ew ê emrê xwe pêk bîne. Qed cealallahu likulli şeyin qedra. Rabbê alemê ji her tiştekî re mîzênek daye, daniye. Di vê ayeta han de Rabbê alemê dibêje tevî carna însan li pêşberê însana dijmin ne mezin, dijmin ne giran hene û li ber çav qeweta însana nagihîje wanekê. Mesela di vî zemanê nêz de beriya vê bi heftîk du heftiya malûm e li dewleta Yenî Zelandayê 50 heb Müslüman hatine şehîdxistin. Malûm e Müslümanê wê dirê jimara wan hindik bû. Zeîf bûn. Sîlehê wan, top û tangê wan tune bûn. Bi tenê ev însanê han di wê mizgeftê de bi îbadetê ve meşxûl bûn. Evan însanê han tu sûc û gunehê wanekê tune bû. Her wekî di Qur'ana pîroz de di gelek ayeta de ji bo wan müminê ku hatine kuştin, hatine şehîdxistin yan jî ji welatê xwe hatine derxistin ku Rabbê alemê ji bo wan dibêje Estaizu billah di ayetekî de. Ellezîne uxricû min diyarihim biğeyri haqqin illa en yeqûlû Rabbuna Allah. Ew ew kes in ku ji welatê xwe bêsûc û bêsebeb hatine derxistin, ji bo xatirê ku gotina Rabbê me Allah e. Di ayeteke dî de dîsa gotiye Estaizu billah. Ve mâ neqemû minhum illa en yu'minu billahil azîzil hamîd. Tu sûc û gunehê van însana tune bûn ji ber ku bi tenê gotibûn Rabbê me Xweda ye hatine şehîdxistin. Êdî evan însanê han di wê di wê tengasiyê de, di wê zor û zehmetiyê de bûn. Bê sûc û bê guneh hatine şehîdxistin. Malûm e ev ehlaq û rêza kufrê ye. Camî û medresê me wan ditirsînin. Ji ber ku camî û medresê me sembolê dînê Îslamê ne. Li tarîxê meyzênin di her dewr û zemanî de dema ku dijminê Îslamê, dijminê însaniyetê êrîşî ser Müslümana kirine, ewil camî xira kirine. Li welatê me jî gelek zemana di gelek wexta de tarîxê de de jî û di vê tarîxa nêz de jî neyarê dîn însanê me di mizgefta de şehîd xistin. Êdî ev ehlaq û rêza kufrê ye. Kufr neyarê camiya ye. Ji ber ku di camiya de di camî dibe sebebê ku di wî cî de di wî mekanê di mizgefta de yanî Müslüman em bêjin Îslamiyetê hîn dikin û ji wir Îslam bela dibe. Ji xwe zemanê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de Pêxemberê me aleyhisselam li cem mizgefta xwe bi navê Suffeyê hicrikek wiha çêkiribû û di wir de eshabî dixwendin ilmê Îslamê hîn dikirin û Pêxemberê me aleyhisselam ji eshabê Suffeyê. Însan dişandine gunda, bajara ji bo xatirê ku dînê Îslamê bi wan binde hînkirin. Di wî zemanî de jî kamê zênin hedîsa Recî'ê heye di Îslam tarîxa Îslamê de. Di wî zemanî de dîsa neyarê camiya 70 û tiştek sehabî di di hedîsa Bîrê Maûne de şehîd xist. Êdî ev ehlaq û rêza kufrê ye, felsefa kufrê ev e. Lê belê di tarîxa Îslamê de nehatiye dîtin ku Mislimana bi ser dêra de girtine, bi ser sînagoga de girtine, em bêjin însanê ku îbadet kirine wan şehîd xistine. Bi tenê eger ku ne ciyê fitnê be. Malûm e di tarîxa Îslamê de Mescid-ud-Dirar heye, Mescid-ud-Dirar yanî zemanê Pêxemberê me aleyhîsselam de hinek munafiq mescîdê çêdikirin, mescîd, camî, mizgeftê çêdikirin. Meqseda wan ji bo xatirê ku însanê qelbê wan nexweş li wir bidine hevdu, bicivînin û însanê misliman jî bi vê wesîleyê bixapînin. Mizgefta xwe xilas dikin û Pêxemberê me aleyhîsselam dawet dikin bêjin Ya Resûlallah ka were va me mizgeftek vekiriye, tu jî li wir mêj bike li mêja ewil da ku însan bizanin ev jî mizgefta misliman e. Pêxemberê me aleyhîsselam kara xwe dike ji bo xatirê ku here li wê mizgeftê li mêj bike, jê re wehî tê dibê here wê mizgeftê xira bike. Û Pêxemberê me aleyhîsselam wê mizgeftê xira dike û dişewitîne. Çima? Eger mizgeft be jî, camî be jî, di wir de fitne hebe însan camiyê jî xira dike. Lê ji xeynî vê, ji xeynî vê di tarîxa Îslamê de ji xeynî vê vê meqseda hanekê pêştir ti carî mislimana neçûne ewan însanê ku di mebedê xwe de em bêjin bi îbadetê ve meşxûl bûne destê xwe nedana wanekê. Ji xwe Rabbê alemê di ayeta Quranê de her wekî gotiye, Estaizu billah, dibêje, Welewla def'ullahi nnase ba'dahum bi ba'din lehuddimet sewami'u we biya'u we selewatu we mesacidu yuzkeru fiha ismullahi kethîr. Dibe eger Rabbê alemê men'a hinek însana bi hineka nekiribûna. Yan evan însanê zalim ku zulmê dikin, men'a zilma wan bi însanê mu'min û misliman nekiribûya, dibê ne dêr ne hewra cîk nedima û ne mizgeft jî. Ewan ciyê ku însan tê de bi îbadet û taet ve meşxûl in kîjan dîn dibûya bira bibûya, nikaribû di wir de bisekin. Em bêjin Rebbê Alemê di vê ayeta han de em bêjin dêra filla û hewra cihûya jî zikir kiriye. Gotiye yanî dest nayê dayîn ji wan re jî, ji bo muhafeza wan jî misliman herbê dikin. Ji bo muhafeza ez kem bêjin her sê mebed Rebbê Alemê di sûrê 8 de ez ne şaş bim ayeta 49 ye ya jî 45 ye di wê ewkê de ye. Kam ê in? Rebbê Alemê û wê jî dixe bin hîmaya Mislimana, yanî ewan zalimê ku zulmê dikin, Rebbê Alemê dibêje eger ku ew zulma wan neyê men'kirin, neyê def'kirin, mizgeft jî û evan mabedê dî jî kesek nikare em bêjin di wir de îbadetê bike. Îdî mefhûmê muxalifa wê nake jî çi ye? Yanî eger ku Em van însana zulma wan def bikin tê wê manê ku di vir de wê însan bi rehetî, bi hêsanî, bi serbestî ew ê di wir de taat û îbadetê xwe ew ê bikin. Em bêjin Pêxemberê me aleyhîsselam ji xeynî vê di zemanê xwe de însanê filla û cû kîjan dibûna bera bibûna, zemanê di navbera wan de Em bêjin çîçek çêdibû, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi kîtaba wan, bi Tewrata wan, bi Încîla wanekê di navbera we de hukm dida. Îdî evan însanê hayî bêbawer, însanê dijminê dînê Îslamê ji xwe re mizgeft û ji xwe re li mêj, li mêj jî ji xwe re kirine hedef. Ji ber çi jî? Ji ber ku mizgeft û li mêj sembola dînê Îslamê ne. Yanî li mêj em bêjin li mêj û mizgeft em misilmana ji piya dikirin. Em bêjin îro xisûsen li dewletê Ewropayê dema tu çî kîjan dewletê tu dimeyîjin li wê der mizgeft hene. Elhemdullah bi sebûneta van mizgefta van camiya misilmanê li Ewropa tu dimeyîjinê tev têne cem hevdu. Tu dibêjin ji Fasê, ji Cezayîrê, ji Siûdî, ji Tirkiyê, ji Iraqê, ji em bêjin ji temam Cezayîrê, Misrê, temamê dewletê Îslamê. Tu dibêjin mizgeft wa têne cem hevdu. Mizgeft. Xisûsen li van dewletê xerb bî ku misliman tê de zehf in, pir in em bêjin misliman wê dirê hene. Eger ne ji camiya be, ne ji camiya be misliman hev nas nakin, nayêne cem hev. Ya di dû wan zarokê mislimana di welatê ecnebî de ew ê winda bibin herin. Çima jî? Ê îro em bêjin zarok heftiyê pênc roja diçine mektebê wanekê. Şeveqê li heşta ew ê herin heta em bêjin çarê êvarê. Û li welatê ecnebî yanî emrê emrê destpêka mektebê ji sê salî dest pê sê salî. Sê salî dest pê dikin û heta ku têne em bêjin Yanî dora 30 salî, sê salî heta 30 salî di vî zemanî tevî de mektebê dixwîn. 30 salî ti her ro heftiyê pênc roja û em bêjin sebt û lehda jî exleb xort û ciwan û qîz dişixulin cîna. Heftiyê heft roja ti bi wa be, ti bi ba wa nekê. Eger ku ti daîm li ba wa bî û bi kultura wanekê, em bêjin bi adetê û rêza wanekê te mezin bibî, ew însan wê dirê ew ê çem û çem here. Dê û bav jî nikarin çiçekê bidine wanekê. Em bêjin dê û bav waneke ji gund hatine rebena ti ilmê wa tune. Ji te re bêjim ew ê şeveqê bav here îş carna dê jî çiye îş û zarok jî çine mektebê. Ew ê kî van însanan terbiye bike? Êdî elhemdulillah li van dewletê xerbî mizgeftê me elhemdulillah her war û çî hene û alimê me yî hêja hene derza van zaroka van xorta didin, derza wa yî Quranê didin, terbiye û ahlaq tevî didin welekî. Ka bêjin malûm e li welatê me em bêjin dema ku te dît însanê welat zarok û xortê wan e kê dersa terbiye û edebê ji mezinê xwe dibînin û wiha dikin jî. Îca malûm e li vê dirê, li van ciya, li van van welata ev xort û ev zarok cîkî ku vê terbiyehan bielimin tune. Mesela wê pêrê hinek hevala mislimana behs kir, digot em çûne mêvandariyekî li welatekî, bajarekî Ewropayê, got em çûne mala mêrik, Werhasil em şevbêrka wî nake, em çûne ziyareta wî, me ziyareta xwe qedand, em derketin. Xwediyê malê ji kurê xwe yê mezin re got. Kurê wî jî 15 16 salî ye. Got lawe here şekala mêvana deyne. Şekala we deynin ber wanekê, ber devê derî. Malûm e li welatê me ev nekê tiştekî em bêjin adetekî ku her kes dizane, zarokê biçûk jî dizane. Evî xortê han bavê xwe re dibêje çi? Dibêje bava dibêje yabo ez ê çima ez ê şekala mêvanê xwe deynim? Qey bava destê wî şikestî yanî nikare raje şekala xwe. Yanî nizane ku adet ev e. Adetê me em bêjin însanê me yî welatê me em bêjin ev e û wênakê nizane. Îdî elhemdullah vêga li van mizgeftê me Seydayê me li van mizgefta van dersa jî didine wan zaroka. Ew seyda zanin ku evan tişta li cîkî ku bibînin tune ye, ji ber ku em bêjin nava însanê bêbawer de ne û malûm e li ba wana kê edeb û ehlaq û ez ji te re bêjim yanî eybkirin, fedîkirin tiştê wilo îş tune. Ne gere tu nabînî. Ne gere tu nabînî. Mesela li mizgeftê me, mizgeftê mislimana tedî seyda ji wa re got ku kamejen laho. Zamana ku mêvanê we hatine malê ji pêrwa ve rabin, em bêjin ku hatine devê derî çaketê wan bigirin daleqênin, ku hatine hundir û em bêjin bere mêvan ewka banî rûnin ser wan ciyê banî oda banî ciyê banî rûn li odê, win devê derî rûnin Hûn xeber nedin bere çavê we li bardaxa, li şûşa, qedeha mêvana be ku em bêjin çayê vexwarin, vala bû te dît meşte em bêjin çaya wana kê dagirin, ku çûne destmêjê her misînê wa dagirin û li ber devê derî bisekin xewliya wa bigirin, ku derketin bi çaketê wa bigirin şekala wana kê deyn ne ber wana kê bi vî şeklî bi edeb û bi terbiye. Elhemdel mizgeftê me heta bi vê jî Seydayê me li van bajarê em bêjin van dewletê ecnebî em bêjin misliman vê dersê ji dina wan e. Îdî ev mizgeftê li welatê em bêjin xerîbiyê, li xurbetê û malûm e ev mizgeftê me wezîfeyeke wayî zehf muhîm heye. Yanî ne em karin bêjin ku însanê misliman bi saya Xwedê Bi saya van mizgefta li şipiyane. Eger mizgeft tune bin, misilmantî jî namîne û însanê muheqeq ew ê însanê ku xwe muhafeze bikin ew ê derkevin lê belê pir hindik. Î elhemdulillah tu dibêjinê bi zaroka û bi pîreka û bi xorta û bi ciwana mizgeftê me çijî dibin elhemdulillah û ji te re bêjim derza Quranê û sohbetê Îslamê û ji te re bêjim vî şiklî Bi van mizgefta elhemdulillah em şipiyane û em mislimanê van welata xwe û zarokê xwe bi vî şeklî muhafaze dikin. Êdî malûm e evan dewletê xeyrî xeyrê muslîm jî vê dizanin. Êdî malûm e êdî misliman erê xwe jî muhafaze dikin. Ti dimeyîzên êdî vê neqlê Ewan însanê ku ji van welatan e, em bêjin yanî ne ji derve hatine, welatiyê wan wan welata, ew însan jî misliman dibin. Tu dibêjin însanekî yanî ewropî ya ji dewletekî ecnebî, tu dibêjin eger misliman bû, îdî elhemdulîlah îro evnakê dînê îslamê li temamê dewletê dinyayê xisûsen Ewropayê Her ro roj bi roj zêde dibe. Xemê jî îro li Îngîltere, dewleta Îngîltere îro li mizgefta em bêjin melayê mizgeftê Îngîltere em bêjin deh misliman çûne mehkemê, mehkema Îngîltere gotin wela meseleke me çêbû em bêjin ser mîrasê, ser çisekî dî em çûne Em bêjin ba melayê xwe û melayê me şerîeta me birî û eva ji ber me re kaxizek jî nivîsandiye, ev muhra melayê me ye û ev nake îmza wî nake ye aşter e. Mehkema Îngiltere wî qerarî qebûl dike. Yanî qerarê melayê mizgeftê Îngiltere, mehkemê Îngiltere wan qerara qebûl dike. Îro elhemdullah bi sedan bi sedan mektebê mislimana bi hezara xwendevanê mislimana hene. Îro elhemdulillah em bêjin reîsê belediya Londra ku bajarê yekemîn e li Îngiltereyê xisûsen jî dîsa yek ji bajarê yekemîn Ewropayê ye elhemdulillah îro ew jî misliman e. Îro di gelek parlamentoyê Ewropayî de gelek birayê me yê misliman hene. Li gelek cihê muhîm birayê me yê misliman hene. Elhamdulillah ev nakê ji bo me serbilindayiyek e û henek însanê nicatperest, ixçî, van tehemûl nakin. Û tiştekî dî jî em bêjin yanî evan birayê me li wan welat û memleketa tiştekî bêreyî nakin. Em bêjin dewlet qanûna dewletê çi be, ew jî îtaa wan qanûna dikin. Yanî ew nakê bi xwe tiştekî bi tenê mislimantiya xwe jî pêk tînin. Em bêjin eger cirma dewletê hebe, vêrgiya wê hebe ew jî didin. Qanûnê wan eke hebe ew jî didin. Û misliman, mislimanê ku yanî yanî bi heqî em bêjin mislimantiya xwe pêk tênin ji bo wan jî Em bêjin baş e. Ê ji ber ku diziyê nakin, em bêjin kesî naxapînin û tehdeyê kesekî nakin. Ka em bêjin neqla ku însanê ku em bêjin bêbawer. Eger wisa fikreke wî ya neqenc tune be, tu carî ji mislimanekî aciz nabe. Em bêjin ji mislimana razî ne. Û îro tev em bêjin ev misliman yanî bûne parçekî ji van welat û bajar û memleketan. Îro êdî em bêjin misliman ji wan zewicî ne û qîzê wayî got em bêjin ji wan zewicî ne û hinek em bêjin ji xortê wan jî got misliman bûne, mislimana qîzê xwe dana wanekê yanî bûne bûne nefsê hevdû. Dingarê wanekê ji hevdû biqetîn. Heme jin û elhamdulillah îro îşê wanekê, karê wanekê 20 30 salî, 40 salî, 50 salî însanê got li vê dilê hene hene. Lê belê evan însanê nicatperest bê tehemûl nakin. Ka me jin weke vê mesela me got li wê dewleta Yenî Zelandayê. Ka me jin ewan însana li wê dirê bi limêjê meşxûl bûn, roja înê bû, çûbûne mizgefta xwe. Ewî qatilê zalim. Tê dema ku hûn bala xwe bidinê got dikeve mizgeftê de xortek li wê dirê ye. Bi zimanê îngilîzî ji wan re dibêje çi jê re dibêje dibêje çi? Dibêje birayê min tu bi xêr hatî merheba ji te re. Merheba ji te re. Jê re wiha dibêje û ew zalim berdiyê wê dikuje. Xemê jî ne? Tevî piştî wa teva dikuje ê birîndar ku deng ji wa dikeve diçe wan jî dikuje. Şehîd dikin. Piştî ku derdikeve pîrekek ya pîrek pîrekek qîzikek wê lê dixe birîndara qîzik dibêje dibêje ka hewara hewara hewarê dike Baba Şeytan wê şehîd dixe û bi erebeyê ji serê derbas dibe. Xemê jî ev zalimê harekî. Ha wisa zalim in. Ka ji bo çi? Çi kiriye ji te va însanan? Êdî weke ayet me got, Rebbê Alemin bêje, dibe ji xeynî ku evan însanê han gotibûn Rebbê me Xweda ye, ji xeynî wê pêştir tu şûcê wan neke tune bû. Êdî malûm e dema di vê halê giran de, vî halê zehmet ewan birayê me êdî wê ayeta ku me xwendî dibêje wemen yetewekkel alallahi fehuwe hasbuh. Kî tewekkuliya xwe bide Xwedê, xwe bispêre Xwedê, Xwedê basî nake. Êdî evî însanê han ev 50 heb misliman şehîd xist ku ji xwe ez ê wa 50 heb ez ê bikujim êdî ev însanê han Hew kes çê mizgefta û ew ê tevî dîn derkevin. Çi bû? Bi seda însan misliman bû. Elhamdulillah. Serok wezîrê dewletê roja înê îna dûv re şelpe da serê xwe, xwe nixuman hate mêja xwe dibê. Bi hezara xelqê Yenî Zelanda Zelandaya Nû, em bêjin pîrekê wan xwe nixumandin, polîsê wan xwe xwe nixumandin. Di meclîsa parlamentoya wan de Quran hate xwendin. Roja Înê di saeta li mêjê de banga şerîf di televîzyon û radyoyê wan de hate xwendin, Quran hate xwendin. Eger evan mislimanê hanekê bi hezar salebekî şixulî bane nikarîbin ev bikin, vê bikin. Lê belê bi bereketa xwîna şehîda Rebbê Alemê bereket xiste wan bajar û welata de, vî şekilî Îslam êdî li her cihê wî welatî bela bû. Înşallah bi îzna Xwedê bi serdemî xwîna van şehîda ew ê Îslam jî li wî wê dewletê înşallah wê hakim bibe, xelqê vê dewleta hanekê teveyê bikevine Îslamê de. Êdî kî xwe bispêre Xweda, Xweda besî wanekê ye. Rebbê Alemê besî wanekê ye. Di meyzênê de her tiştekî şuxlekî ku însan xerab didêre, tu di meyzênê ji bo mislimana qencîk başîk jê çêdibe. Ji ber ku tiştê ku Rebbê Alemê dizane em nizanin. Îdî Rebbê Alemê rehma xwe li van şehîda ke, ciyê wan cennet be. Rebbê Alemê me jî di oxira dînê Xweda de şehadetê nesîbê me jî bike înşallah. Û Rebbê Alemê Evan însanê ku neyartiya Îslam Mislimanê dikin di ewil de Rebbê Alemê wan jî hîdayet bike bi Îslam û bi îmanê, bi Quranê. Eger hîdayet nebin Rebbê Alem wan qehr û perîşan bike. Li dewleta Hollandayê di meh berê dîsa siyasetmedarek hebû li vê dirê. Ev partîke, hizbeke li vir de nijadperest û neyarê Îslamê heye. Ev jî endamê vê partiya han bû. Got ez ê kitabekê binivîsînim derheqê neqenciya mislimana de. Got misliman însanna neqenc in. Got ez ê kitabekê binivîsînim îca malûm e ji bo kitabê binivîsîne lazim e delîlê wî hebin. Eva misliman ewqas neqenc in. Got kitaba mislimana kîjan got Quran e. Got ka ez ê vêke Quranê ez ê bînim bi zimanê Holandî malûm e. Got ez ê bixwînim ez ê xetayê Quranê teveka derxim got çawa van însanan neqenc kiriye tevek serdemê vê kitabê neqenc dibin û ez ê kitabekê binivîsînim. Çû Quran anî Quran xwend. Xwend û xwend û xwend û xwend ew li qusûra digere li Quranê. Haşa di vê kitaban de qusûr tune ye. Meyzan got Tiştê ku bihîstiye û Quran ne weke hev in. Meyzan ev Qurana han tiştê ku tê de ne, tiştê ku tê de ne, tevek qenc in, tevek baş in, tiştekî xerab û neqenc haşa tê de tune ye. Rabû û Quran xwend, got Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden abduhu we resûluh. Misliman bû. Xelqê Holanda şaş man, heyretmayî man. Yani ew însanê ku ji bo haşa Îslamê şermezar bike, em bêjin Quran xwend paşî Misliman bû. Welhamdulillah vêga ew birayê me bûye birayê me êdî ji bo xizmeta Îslamê dixebite. Kîtabek jî êdî vê neqlê nivî kîtabek nivîsandiye derheqê pezindayîna Îslam û Quranê de. Elhamdulillah. Êdî her wekî ustadê me Bediuzzeman dîsa gotiye, gotiye Ewropa ji Îslamê re hamîle ye, bi heml e. Înşallah ew ê biwelide, ev wîlayeta hanekê jî bi Îslamê ye înşallah ew ê Îslam li van dewlet û bajara teva hakim be bi îzna Xwedê. Rebbê alemê dîtina wan roja nesîbê me bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, dîsa em hatin dawiya bernameke xwe êdî. Heta bernameyeke dî bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.